سری ستون نیرین دوان شوان روژان دم او خلکان دست و رمان او مرحبان لپیلاوکان او درباسوکان İnsan nerin bildu xeman ronduk qeşane herkan kovar u dimener birojan bixire xiran behnedan u bedan sernivîsên xemgîn me bizan nema tema ve jeyan nema tema bujeyan hele dandan û lêdana dilê bêrazan bêr bêrar ridû siban kar û baran ji xwe tirşan nêrîneran rondikan û lorînan vizan singê hele mil û ringê li dû ar naxwaze here derê darê xeme bû mîna koza agirê sernivîsan ji wê de jî bizandinê nema tema vejeyan nema tema hîsan li gel birûk jî nedan li ser dilan hele li xan û ax û gelan lê dilê axa pîroz şidandin bi hêla ne jî jê lê bi zorê tirşandin çizan me bizan dilan tarîn me xizan çavan qalîn me dizan bi nenivîsan me ji wê de jî bizan nema tema vejeyan nema tema bujeyan bi herthêjan me çizan bi windeyan me bizan bi bine ax me qeran qer û qêrîn bêfeyde dayîk xwezan bû bi tirs û bi zan rondik herikan lidû qîran dayê dest qerisyan digel li bin rûxan